çmanat çima videoya ver ne bu acaba? Em dest pê bikin. Hı? Em dest pê bikin. Dest pê bikin? Ka ew kinekirin? Zindiye meha. Wa. Belê. Baş e. Evar baş temaşevanên hêja em di bernameyek dinê yê panorama heftê da dîsa bi hev rane hêvîdarim ku em demeke berhemdar bi hev re derbas bikin. Mêvanê min ê vê heftê di hev parêzerên hêjan e kek Faxrî Qarakoyunlu û kek Murat Aba hûn hevdû jî bi xêr hatin sersera serçavar hatin. Xêr davê. Serser û serçava. Naxêr devê. Belê niha vê heftiyê bi rastî hinek ew hene hinek bûyerên ku meriv pê xemgîn dibe hebûn. Min ez dixwazim ku ez beriya ku em dest bi mijarên xwe bikin ez wana bînim ziman yek jê nivîskarê Kurd ê bi nav û deng Mehmet Uzun di yazdê meha cotmehê da 2007 da jiyana xwe ji dest da di sala 1950 di wê salê da ji dayîk bûbû bi rastî di romana Kurdî da kesekî ku bi nav û deng e û bi rastî ji zimanê Kurdî re jî gelek gelek xebatek mezin kir. İnsan wexta ku romanên wî dixwînin hinkî di jî ji zimanê Kurdî û ji xwendina Kurdî hez dikin. Ez bi rêzdarî wî bibîrtînim. Xwedê wî bi rehm û kerema xuşake û cî wî bihişt ve malbata wî û Diyarbekirî û hezkiriyên wî jî roja yazdê mehê li ser mezelê wî bûn mala wan jî ava. Dîsa di kîjan sal bû di 2017 da bû bûyera hevdê roja şazdê cotmehê di 2017 da bawerke li Kerkûk ketû destê Kurda lê ji destê wan derket bi îxanetkê ji destê wan derket mixabin. Ez dixwazim anekdotek ku kek Mesûd Barzanî anîbû ziman li ser wê meselê ez bi wê meselê Kerkûkê bibîr bînim. Kek Mesûd Barzanî di vê roja 18 mehê piştî ku Kerkûk ket 18 mehê di vê silê min ew konsolê Amerîkayê wê wextê ê li Iraqê divê li migeriya nûnerê wan divê ji min re got îro ne weka doye. Divê min fehm kir ku divê çi got min got ez ê çend rojûn da ez ê tevgerim û divê bû 18 mehê rojek piştî wî divê min emir da pêşmergan û divê pêşmerge min ji wan re min got çi sax çi mirî zindî û nezindî wek çi bi Kurdistanê de kî hat û çi hat berdinêyî û îmha bikin û divê li Sêla û li Pirdê û divê li Wirê şerên mezin derket û li Pirdê 412 leşkerên heştî şabî wê dewleta Iraqê
هاتن کشتن د نواوان دا سد جه ایرانی بون جلی لشکریوان لخوا کردبون ابراهام تانکان امریکا کود گوت نای تخاندن او هات تخاندن دوی پشتی که موسا کر دوی اینجا از سلیمنگاریا مجرا مگو ایرو نوکا دویه و سویجی نوکا ایرو به و حکومتا باشور کردستان تشتکی قبول نکه وان تشتکو دخوازن و دوی ما تلفونه وی اوای گرد و وی اوای جی ایدی جادن امریکا امزانو کو کتنا به و او شر لوری سکنی مخابن بکتنا کرکوکی ریل پیشیا سرخابونا کردستان جهاد کردن هیوی دکم کو جادن کرد او دورین ماده 140 تاوی کرکوک و تاوی شنگاله و خانقینه و واندرا تاوی جنودا تکن دسته خود بله پشتیوان گوتنا از خازم کو رجی مجارن مبینه سر اکرانه که ام به هفتیه مکیجان مجاره بپیون براوان بینن سر اکرانه بله ما مجارين ما ديد مجارا ما يكم بارويا آمده وكو تزانين يكشما چوي نهم هدا 48 کنگرا بارويا آمده چه بو اوقات ناهید ارن جاردنه بو سروک بارويا آمده پشتی کو هلبجاتنه کار کر او راقیبه خویی کو اویجی هنکی زیاده دنگ ستندو ستند باخو هر دو بهبرا گوتن امی بهبرا بخفتن و نهایت اران گو بلا اف هلبجارتن لگل آمده و لگل کرد پیروز و امزانن کد بارویا آمده دهن خباتن خدا زمان کردی جی کارتینه و براستی دوان دم داویدا باروی آمده دهنک اوکادا چالاکه یعنی تشتین کو ملت کرد علاقات که خلق ما علاقات که دوام تشتادا دوام داخل اونه بیجن چه یعنی رولا باروی آمده خباتا ملت کرد روزانه دموکراتیک دا چیه و دوی کو چوه از خوازم هستن و هیم بکم امج کک فخری دست بکن کک فخری کرم که ده چه بجیج بوی هلبجارتنه و باروی آمده جی ایوارک خوش رو بینری منا بخوازم وقتی جی دیار کر از خیانتا 16 اکتبر 2017 شرمزار بکن براستی روژک رش بود دیدیو که کردستانی دا و دلی کردستانی بود کرد جبر تکوشینا 7 سالیه داویه لباشور کردستانی mesele Kerkuk'tu. Tücari Kerkuk büyü havayı kesin ne bu? Ne yaptı Kırım? Cüberiya
سیویدارم کن جوی اوی درسکی سودکی ورگن و ام خانه پینه حتی شنگاری و یا ناو ماده سری چلیدم اوی داخلی کردستان کن باروی آمده وقت که باروی آمده و هلبجارتنه باروی دن جبو چی گرینگه بارو براستی سازیه که اویه یعنی ناو Türkiye'de سازیه که به قانون بنگهین ده هاتیه چسباندن و قانونیه برویه گره مریفنک تشتی او زانبن که بارو چی و کانه چی بکن لی ناو قانون باروی ده جبو مافی مروفان و خباته که جی وک پیوره که ده سر بارویه بارو براستی جوی قانونا خو و دناو وی خالا کو جبو پرسکری که مافی مروان وک پیوره که ده سر بارویه دوی هوای حرکت که لی باروی کردستانی و تایبت بارویه دیابکی تایبتمندی خواه بو تکوشینا بارویه دیابکی مثلا ایرانه نه دما کو باروی حرمه هیم نیم بون یا جی باروی دیابکی باروی حرمی بو جبری دا دوی هوایی گرینگی یک باروی دیابکی هیم لی نها براستی پیشانازن و کیف خوشن که باروی منی دنجی جوی پیواجو جوی دیروکا باروی دیاربکری هنک سود ورگرتنه و بوی هوایی خبات خو نکیمی باروی دیاربکری ده دومینه جوانا باروی işte Merdin'e, baroya Sirte, baroya Şırnak'ı, Hakkari'ye, Van'ı براستی پلاتفورم اکمیا اویجیه سیزده باجاری منا دیگر نافو سیزده بارویا جبری اوک وک بارویا هرمی باروین هرمی دوی هوایی هزگجی چه بودی دوی هزه دا دوی ترگری دا براستی رول بارو دیابتی نه inkar کرن بارو جبو سیاست کی نه ناویجم لی بارو gelek wari da wari siyasi wari mafi gelek Kürt mafi mirovayî mafi bi her havayî maf mijara baroya baroya Diyarbekirê jî di vî warî da jî hestiyar tevdigerin ji ber wî em yani ji bo baroya Diyarbekirê guhertinên serokatiyê a jî rêveberiyê birastî ewa baroyê naguherînin zêde لی ام دخوازم باروی دیاربکر سری خود یعنی جی یک جانا دخوازم هنک داخیانی تون آنجی داخیانی سیاسی هنک دردوری سیاسی دا تخواستم که بارو وی هوایی چالکته لی اوانا زیده باندوری سر باروی دیاربکر ناکن باروی دیاربکر وک سازیک حقوقی وک سازیک aidiyeta xwe zane tevdigere ji ber wî vî karê xwe berdewam bike wekte ji bo Baroya Diyarbekirê li ser nexê Kurdan li ser taybetî ziman û li ser çand û ser pirsgirêka wîna însanî bi her hawayî di tevgerê de yî çünkü em parêzer jî parêzerên herêmê gelemperî bi vî hawayî difikirin ji ber wî mutlaka fayda xwe hebe û divê dema ku siyasetek demokratîk meşandinê de jî ewa baroya ne inkar kirin ez bi vî hawayî dernaxînim û ji rêveberiya min re jî ez serkeftinê dixwazim gelek saxbî keko kek Murat ez dixwazim hîn bikim baro di yasayên Türkiye'de yani saziyek fermiye yan sivîle nîvfermiye statûya wî çi ye û baroya Amedê giringiya wî
د مجادله ملت کرد آ دموکراتیک تا دواره ام بیژن دموکراتیک تا چه واتیاوی هەیە کرم که Ez jî ewlê slavên xwe germ ji bînerên çarpel medyayê re dişînim. Ewlê ez dixwazim vêya bêjim di hilbijartinên Baroyê de 1528 kes ray avêt. 1528 parêzer ray bi kar anî. Ji vêya sedî pêncî û heft raya xwe da dengê xwe da nahî teren. Çil û sê jî dengê xwe da Muhlis Oğurgul. Ez jî ewlê pîroz dikim hem nahî teren bixwe hem jî rêveberiyan pîroz dikim. Niha baroyan wek di kanûnê de hene rêxistinekî pîşeyî ye. Lê bero bixwe di kanûnên wî de dibe li ser mafên mirovan de jî dixebite ji ber ku mafên mirovan li cêkî xurt nebe baro jî xurt nabe. Ji ber wê yekê mesela bi taybetî li ser baroya Diyarbekirê ez peyvim hem ji alîkî ve rêxistinek pîşeyî ye wek meslekî ye ji aliyê din ve jî rêxistineke saziyekî sivîl e û rêxistineke xurt e. Baroyeke xurt ji bo Diyarbekirê ez karim vêya bêjim baroyeke xurt saziyeke xurt saziyên sivîl jî xurt dike ji ber ku em dizanin ku li piranî li Kurdistanê û hem li Tirkiye maf bi piranî tên binpêkirin û bi destê hukûkê tên binpêkirin û ji ber wê yekê jî pêdiviya gel ji parêzera heye. Parêzer jî ji ber vî alî wek kêmasî tije dikin. Baro her wiha mesela em dibînin ku baroya Amedê yan Diyarbekirê yan jî baroyên herêmê giş ev salên ji ewlî vir be ser meselên binpêkirinan de jî zû bi zû wek refleksek dane û li ser vêya hem ji aliyê hukûkî ve tişnakirine hem dav li wan vekirine ê ku hukûkî ne hukûkî çêkirine li ser wan dav li wan vekiriye ji aliyê din ve jî daxuyanî dane ji bo gel ji bo ke gel jî pê bihese çi neheqî dibin çi binpêkirina mafan dibin li ser wê yekê jî dixebite elbet baro ne tenê saziyeke sivîl e yani ne xebatê wî wek ewil xebatê wî esasî ne hereketek sivîl e ji ber ku ciyekî meslekî ye pîşe ye ji ber ku her mirovek nikare endamê baroyê be divê gerek parêzer bî lê baroya Amedê giringiyek wî heye li ser herêmê yani baroya Amedê li ser mafan dipeyve ya din mesela komisyonên baroya Amedê heye yek ji wan jî komisyona zimana kurmanciyê û kursên kurmancî ji didin ji ber ku gelêmeyê ku derdkevin ber mehkeman ê ku ji nav wan de bi kurmancî bi tirkî nizanin cî hene li wir jî baroyekê xurt bi ziman bi zimanî baroyekî zimanî kare alkariya ê ku mafê hatiye binpêkirin alkariya wê jî bike ji ber wê yekê baro ji bo Diyarbekir giring e. Kek Murat ez dixwazim hîn bikim gelo tesîra baroya Amedê li ser baroyên Bakurê Kurdistanê di çi astê da ye baroyên bajarên dina baroya Amedê wek birayê mezin dibînin mesele çawa ye ez dixwazim wî jî hîn bikim. Pirstekî zehmet e ji ber ku her baro bi qîmetin her baro li cê xwe dixebitin baroya Amedê dibe ku belkî kevnartir be kemtir be ji adin lê elbet ez dizanim baroya êlihê jî baroya Şirnexê jî xebatên baroya Mêrdînê jî Rihayê jî xebatên pir pîroz dikin ji ber wê yekê lê vêya dibînim ne wek birêmezin ama baroyên herêmê baroyên Kurdistana Bakur bi hevdûre carna bi hevdûre rêdimeşin carna hilbijartinan çêdibe wek baroya mezin ya Tirkiye TBB li wan derûdoran de bi hevdûre dixebitin yani çünkü derdê wan esasîn tiştek dine li ser wîya jî
بهدوره کارم بخیر. از هیوی دکم که بارو همو باروین باکوری کردستانه نه ایدئولوژیک جبو مثلا ملت کرد که بیچاره سر کردن دواره حقوقی دا تشتی که بکره سر ملیوان بکن و از جی بارویا آمده و باروین هرما باکوری کردستانه که لوی هرمی جی دیگرن از همو وان بارویان یکو کنگره خوچه کرنو و اوکی نو رهبری نو پیکاتن از وان تبا پیروز دکم گلک سپاس کک مراد بله کک مراد از اینجا جتا دست بکم جبر کو تو وک اکتیویست کی مافیا مروان جی تفدگاری از آنم کو تو وک نونری وفا مافیا مروان دیار بکری از شاش من ایقاز بکه از مسئله اشته بتا بدم دست بکرن وان روژه چوین دا ایحاده راپورتک لسر مافیا مروان بم پیکرنین مافیا مروان 2021 راپورتک وشاند دوی راپورت دا دوی 5488 کس لقای اشکنجه و هلوستا خراب بونه ایهاده دیسا دبیجه روشا آوارته بو روشک آسایی و روشک نورمال یعنی روشا آوارته رانه بو دیسا دبیجه بکایان روشا آوارته بردوامه بسا امبیجن وان اوکن بمپیکرینین بکایان بسا وان جید که دیسا دوید 2021 دا لگرتیگه هان 326,243 کس دمینن لی کپاسیته 288,798 یعنی 288,326 دوزده لور 38,000 زیده کپاسیته زیده کس ده گرتیگه هاندانه و هر وکی دن جی گلک تشتا اوکدکن ده بیجی چه روشا مافی مروان ده چه آسته دایه هنکی باساوه اوکی جی و امبیجن راپورتی جی بکه مافی مروان ده چه آسته دایه امی بوی و گریدای اینجار ورن سرخالا سانسوره جی لی از هیوید کم که اون پر دریج نکن چونکی وقتا ما بسینور داره بله کنو کرد یا کارم بیجم هجمارین کو ایهاده دیدن سری de dibe her iki. Yani jiber ku ihade hayje tespit kiriye. Yani tespit kiriye. Her iki vanı. Naha em dibinin ji 2015 bir ve rewşa mafê mirovan rob ro xerabtir dibe jiber ku em dibinin mesela de girtîgehan li der ve rewş xerabtir e. Ya awlê ez karim biya bijim di girtîgehan de حیا سری ساله حیا داویا ایلونه شست دو کس جیانا خوش دستانه دگرتیگان افتشتکی بالکجه یا دویم ایهاده ویاج دبیجه دبی ایکو نخوشین گرام بوان رهنه ایکو گرتینه 671 کس نخوشین گرام بوان رهیه o demaku parizer ji bo wan wek dilekçe dinivîsin divên bira li derve tedawiya wan bibînin lê ATK heye bi Tirkî dibên adlî tıp kurumu ew raporên ecêb dide divê vana karin di hepsê de bihev dûre yani di hepsê de bimîne dibeke li wir jî jiyana xwe bidewmîne lê em dibînin 62 kes jiyana xwe ji dest dan di neh mehên dawî de
ya seyem eskarın bejin mesela lider ve livani gringiye ke 6 sale der. Doğru 6 sale tümikar lider ve çalakiye ki çeki. Çalaki ku pişkiri dide AKP bir rahati karın mıkın. Le çalaki ku muhalifi hükümetine devlet demir dest berdigre nahile. Minak roja seçemi numerin vakfa vane ya sevim çiçek u vegave seroke bijişkan bu avane Hüseyin Yaviç du sal beri li ber nexweşxane dixwastin daxuyaniyekî bidin hatin min çakirin ha jî dozawan didome. Em dibînin ku hundirdane yana ne hundirdane? Dervene lê ji ber ku divên wek walîtî qedexe daniye hûn nikarin derve daxuyanekî bidin lê ev tiştekî ecêb e didiye tiştekî lotune derdori 6 sal, edibim 6 sal kadiya 6 sale lider ve tünikari daxuyane ki. Yani zahtek mazın heye. Yani cana emdibinin li Diyarbakır civardıkın. O emdibinin mesela Diyarbakır'ı xebatkarın çapemeniye jidibin çapandığını. O yani işte nedir de nedir cide bu vanan ha hapsede dome yani hapsede ne o hin doz servan ve ne bu ne derdori semhel hundurun o kesinlikle yani nerede bizler çücili hundurun ciberku o gizlilik de bir Türkiye yani beşartiye doz bu konuda şartiye o ciberüye ki emizan çıktı da tıkavuma ya seyemez dikarın bir acibeci mesela vakfa mapi mirovan de nehbehe davi de düsedu nodu haş kes jiber bu işkence ditine serili vakfe kıstı. Her tiştek mezzine o viyateni hereme yani bir Diyarbakır'a şırnaka çekici mirdini hele jeyli hele bana ji hapsi ekuji hapsi derketine ya ji eku derve çalaki kırne polis elçivan kiriye işkence ditine ya da kıriyarın harap reservamatiye kırın bana seydim edilsin o kek Murat katil inca livre bisekne em ji kek farklı person kauçet beşe em cavne bepeyvin kelem kek xefer farklı çi beji rewşa mafe mirovan ون حقوق ام بيجن حقوق ناس ونتر ده همان دمه دا ام بيجن وك اكتيفيستين ما في مروفانه جبركو ون لكردستان نه و لكردستان هر رو ما في مروفان تم بن بيكرين و خلق تم باو و سري الوادتن د باشيا باشي دا ام تفتن بردري و ام دبن بابن باي مگرتن و جمرا واد بيجن و اكتكن روش de çe aslında az lazım jiteci bibizim. Vek Murat Baskır az tabii ne fazla vek evi herek jmara ev dedim bana spesifik mesele ne ev mesele çiğ mesele sistem akvem dınavda dijin bir jur despedik. Ev sistem akvem dijin çuka demokratik demokrasi çiğ birası bana evet yani cin karşıyına hem herkes zanım ki de yani 2015 şunda ama Türkiye tamamen adgoherandı ne işte sistema serokomariya ve bir şekildeki modela Türkiye o parlamenterizmi demokratik henek sazi atışmışlara gışabun yani birasti ket desti mroveki gava bizi havayı mesele yaji embejin ku sistema siyasi bizi havayı be saskirin bizi havayı ve koordine kirin tutura dehenek ciyaji dijyani da o da tebger u çuyun altın enerji demokratik muhasebaya hakkı lehernayı rasti. O mesela Türkiye ambejin mesela
mafya mirovan mesela İran'ı bes sistema damezandıra Türkiye hatta İroji devam dike. Dinav revşek avartada dinav embejin darbe u kanuni bingeyin ye darbe idare kirin jbeliya demokrasiye binavi karşı ucube heyi Rabbim tekrarına birası jüvür gereme bikin yani jaliye fikirde jaliye eveda azadi tüneyi muhalefeti Kürt anji ne Kürt yani hiç farklı ne bir kulü diji embejin sistemi bu destratariye be ya tişeku ne hoş ya tişeku ev ne pejrinin begotin ser herkesiye vekeyi rastı yani vek keşi vek sazici vek partici ser herkesi tehdit ekeyi rastı evaji eva fikir evdike kastike yani jiyana fikir embejin dakyani u nivis belaf kirin evana kastı sistemek bir havayı leheremi grantrine tabi leheremi eva sistema beher havayı deselme bir şiddet übevti meşadın jüvelya yani bahsama femrovan brasti zahmettir emci gorey şertü mercehu berhududur işte sazima partiye mera bir havayı dina ve vekilane hukuk mücadele tekoşina hukuki mevnikanı verdi. Çünkü desmeda vakit iştekini ne yani siyaset tek demokratik tekoşina demokratik mecburun kambedin meşandın bir havayı vekil rasti xabat ekey vekili nikan çıkıyor şimdi. Kek fakri az xwazim tiştek dijî bipirsim bi vî ev têr nakin ev bin tê kirinên mafê mirovan ev bê hukukî têr nakin îcar îktidarê rabû yasaya sansûrê jî derxist ez dixwazim tu çend gotina li ser wê yasaya sansûrê jî bêjî yani evana çi dikin gelo yan jî em çi bikin yani winê çi bêjin ji me ra Berbi bijartine brasti ev sahan bejin evi kada siyaseti kada civak ev hepki alozi çebe nav herkeve tekuya ko jibo bijartina 2023 gelek ev bekrin bes tedbirin ne yani tedbirin hukuki jigeri verdi standart tedbirin yasada Denistan'da Çin'e vana tedbiri embejin fikru ramanın uragihandın ujbogun millet bir havayı evnedin agadar nedin çünkü evaya evek yani manipülasyon ekeydi eva desilatariyeda fazil manipüle bike jber manipüle bike gere eva evi kudes desilatariya xo u imkanı kuddes suya da henin jaliye leşkeri da jaliye dadi da jaliye dengu bas da ragahandine da her havayı kiri eveki yani kirin devri birasti jiboya ve rojen peşme in juartır her giber bir bijartine her ve juartır ev kanuna na khwastin defin bes ne kanuna ve yani belki ben bu tişteki teneyli tamamı sosyal medya diyen ya medya civaki liser ya avaki fazla çekti. Yani fazla viyaj kontrol bike. Çünkü evhenek tişteydi şu tiştey kurdu ben mesela henek dinav harkeyla henek evi neras belaf kiren an işte evi eva haberi neraz haberi embejin dezenformasyon yaradın biknu xalqê dinav gumana ku dinav tirsê ku bi havayî raya giştî ew bike yani tebliğ bixe ji bo yanine bes wekî dijî jaliyê em bêjin evê internetê li ser internetê weşanên internetê sosyal medyayê
Ama ji bo wana jî gelek kewatîne. Yani tiştekî xeterekê tîne, xetere çi ye? Di vê yasayê da herkes kanı kirdarê vê ew ê bin. Yani mesela berê jî eva di kanuna cezayî da û da devê da ragihandinê da bi vî hawayî ew henin, xal henin. Kanun heye yani. Ne ku tu neyî. Lê evaya tiştî taybet e. Evaya tiştî muğlak tîne. Yani wekê. Yani tiştê ku tu ney hesabê desthilatdariyê bêje ewa dibe mesela wê. Em bêjin ewa dozgeriyê. û karî te makul bike. Yani tiştê ku ne ku ne rast. Rast e mesela ez bêjim ku hinek tiştê gotin em bêjin min gogê di çend meyê pêş me da ew Tirkiye krîzek ew da derbas bide. Aborî da derbas bide. Em ê belkî nan nikarin bikirin. An jî em ê nikarin tişte meniyê bibînin. Tişkî wisa bêjin te xelkê dikî nav tirsê ew çax. Ha, eva çi ye? Eva mesela tişkî rast ya jî divê ku ewa aboriya Tirkiye bi vî hawayî xirab bûye. Ya jî hinekî statîstîk az didim. Enflasyon sedî du side. Kanı bêjî na tu ew dike. Çima ne hesabê. Yani evaya tiştê muğlak tiştê ku nayê hesabê destdariyê kanı bikin mijara dadgehê. Mijara lêpirsînê. Vaya li ser herkesî. Eva li ser rojnamevana nîne yani. Li ser min jî. Li ser vê weşaneyê jî. Ji ber vê ke xeterek gelemperiyê û digê herkesî û bê ser û biniyê rastî. Yani dest wan da em bêjin şûrê ew ê ya demokrasiyeyê. Gava bixwaze wê ew bike. Bi vî navî bi kar bînin. Ji ber vê rastî ew yani tiştekî ku hukûken nêqebûl kirin. Ew kûsayî saziyek yani sazûmanek kûsayî. Em ê encamê wî bibînin bi rastî. Ne tişkî ne ew yani. Ne hukûkî û ne xweşî nayxwanê. Vallahi keko encamê wî ev e xwe hazir bikin. Ew ê her bi ser me dawerin em ê jî ber wê dawerin. Kek Murat hem te basa rewşa mafê mirovan kir te hin reqeman da te hin basa hin bûyeran kir bûyerên belkî vega bûyerên hê herî balkêş jî li ba te hevin hem di wî warî da hem jî li ser vê yasayê û bi taybet jî basa xala bîst û neha dikin. Ev xala bîst û neha çi ye û ji temaşevanên me ra hûn ê çi şîreta bikin bavê min yanî bira çi bikin yanî ku eger wisa xwaneye tiştekî ku pir li qîma îxtîdarê nê ku meriv rabe di Twîtterê de retweet jî bike gelo em meriv dibe sûcdar yanî û dîsa em bêjin di Facebookê da te tiştekî eciban diye te gotiye wala enflasyon sed nîne ji qewlî kek fexrî va di sede û min jî eciban gelo dikevim xeteriyê. Dikevî ew ez vîya bêjim yasa bi xwe derbas bû lê di Nîsan yekê Nîsan 2023 de wê dest bike yani neha em tişkî bibêjin wek berê yani vêgavê serbest atêş serbest e yani ji bo Kurda wextek jî atîş serbest nebûye lê neha wek erê torbê wan heye kek Murat dibêjin te propaganda rexistinê kiriye belê kerem ke yani neha ev ji ku derket yani di Tirkiyeyê her gav dixwaze gel kontrol bike yani neha AKP jî bi xwe ev 20 sale di gel de hêza wî bixurte û ji aliyê din ve jî
medya jî dibin kontrola wî de yani sedî carna dibin sedî heftê û pênc di kontrola televizyona o rojnameyan de di kontrola AKP'ye êdî jî aliyê dinin lê em dinêrin heya niha giş jî wek alîgirin yani ne wek azad medyayek azad tune lê niha lê nêrîn ev derdorî 6 sale 7 sale medya civakî pir kurt bû o gel êku di televizyona de nayê gotin ya ji di rojnameyan de nayê nivîsandin li ser Twitterê ji ser Facebookê ya ji Instagramê dibihîzin û belav dikin bi her dûre yani ev xala bîstûnihan çima giring e mînakekî ez bidim 2 sal berê 11 îlonê de du hemwelatî ji helikopterê hatin avêtin di operasyon askerî ya Türkiye'de ji helikopterê hatin avêtin o di medyayê de derneketin o ewilî peyvên ewilî ya walîtiyê gotin tiştek waniya tune niha tu ji vir tiştekî din bêjî li vir du kes du hemwelatî ji helikopterê hatin avêtin walîtî bêje na tiştek wilo tune ve wî wextî ew ê bêjin desenformasyone viya tu vî awayî tu gel kelecanî dikî ji ber wê yekê jî tu sûcdarî û tu karî ji wir jî ceza bikî yani di hukukê de divê gerek çi kirin sûce çi kirin ne sûce diyar be niha li Tirkiye piştgirêka herî mezin dozger weke tê jî got tu tiştekî parve dikî divê tu propagandayê rêxistinê dikî û wek bêsînor dikin viya yani sînorek me nikare dîne weke te got em çi bikin çawa bikin yani sînor tune di hukukên rojavayî de ji roja ewil de tu dizanî ku tu çi bikî ev sûce tu çi bikî ew ne sûce lê li Tirkiye 5 sal berî tiştek dibêjî wê wextê ne sûce niha wek bi sûc bikartînin û em dibînin li derdora me de bi piranî di 2013 de 14 de 15 de tiştek bi Twitterê parvekirine ya jî bi Facebookê parvekirine hînû bi vîya tên darzandin û ji ber wê yekê jî ev sansûr wek bi Tirkî dibin sansûr tiştekî sansûriye naxwaze hikûmet jî bi xwe dewlet jî projeya dewletê ez tenê ê hikûmetê nabînim dewlet bi xwe dixwaze ku ê ku ew çi dibêje bira ew li medyaya belav bibe xeynî yani beriya 20 sal beriya viya jî MGK hebû bi destê leşkeran ve medya diket rêzekî niha bi destê AKP dikeve rêzekî û niha lê li dinyayê jî li Tirkiye jî ji ber ku teknolojiyê xurt bû mirov bi piranî ji ser civaka medyaya civakî xeberan dişopîne ya jî dibîne û ji ber wê yekê jî hikûmet lê nêrîkî jî li vir qes dibîne nikare serî lê bigire ji ber wê yekê jî hikûmet dixwaze vî alî jî neheyle bêhnekî derkeve gel bêhnekî bide ya ji derdê xwe bi hevdûre parve bike ji ber vê yekê jî naxwaze tiştekî nû derkeve çünkü em dibînin ku ji mînakek din jî mînakek balpêş ya din jî di 2011 vir ve li Sûrî jî li aliyê din de jî bi piranî xwepeşandan bi Facebookan bi WhatsApp'an bi Instagram'an dest pê kir niha Tirkiye ji xwe jî dipirse ji aliyê din em dibînin li Îranê jî gel bi hevdûre wek di alozî em ê werin ser mijara Îranê keko divê sibêro dibeke tişkî ve ji niha ve em berviya bigirin em ê ku dengê xwe wek bi raya giştî re parve bike em wana qes bikin û ya jî em têxin bin çavan û têxin efsan ji ber wê yekê jî dixwaze viya bike neqewet ve ji wan re belê spas kek Murat niha kek Fexrî em werin mijara xwe sisiya her ku hilbijartin nêz dibin xebatên siyasî yên partiyên siyasî yê Tirkiye jî
zêdetir dibin. Gere Serokkomar Erdoğan bata Diyarbekir kavê çijmera bigota lê ji ber ku li Amasrayê di madenekê de teqîn çêbû û 41 kes canê xwe ji dest dan wê seredana xwe Diyarbekir îptal kir. Ez ji wan kesên ku jiyana xwe ji dest dan ji malbatên wan ra sersaxî, sebir û metanet dixwazim û ji birîndaran ra jî şifa xêrê dixwazim. Dîsa Kılıçdaroğlu li Amerîka bû. Wexta çû Amerîka jî jê pirsîn gotin tê herî çi bikî tê bi kêra hevdîtin bikî. Got ez ê herim ew pêşketinên ku di alê zanistî da, di alê teknolojiyê da çêbûne ez ê li ciyê wî bivînim. Û çû îcar hinek nivîskarên nêzî îxtidarê jî gotin eviya diçe li wirê îcazet distîne. Em zanin ku modakî wisa jî li Tirkiye heye kîjan partî wexta dixwaze bive îxtidar ew lê diçe Amerîka. û roja nehê vê mehê HDP û hin saziyên sivîl seredana geverê kirin û li wir alozî di nava wan û meşekêl derxistin gotin meşa azadiyê ji boî Öcalan wê meşê kirin û alozî di nava wan û polîsan da derket piyê lingê parlamenterekî HDP bi navê çi bû navê wî Habib valla ez baş nava wî nayê bîra min eksik tişkî wisa ne nefsa ewana polîsa lingê wî şikênat lê belê walîtiya Colemêrgê gotin ewke gotin yani hema mabû ku bêjin wan wî piyexşikênan diye gotin wî xwavê tiyardî û piyexşikestiye û HDP jî bi tundî şermezar kir û ev yani tê çi bêjî ji van bûyera ra gelo Tirkiye ber bi Kurdar diçe ber bi hilbijartinan la here îndî ew ê ewa pê û serî û şikênandin û kuştin û mirin ew ê çêbibin xêr e Kılıçdaroğlu çi dixwaze ez dixwazim tu hinekî li ser vana bipeyivî. Ya siyaseta Türkiye'ye hundir birastî neva min ez zêde naşopînim jî ne mümkün yani ez xeberam ji gelek tiştayî tabii yani ne ku em bêxeberin ama çûna Amerika bunun başı yani biçe Rusya'yı daha xiraptır bu. Yani Kılıçdaroğlu ya J2'de. Edin diçe Rusya'yı. Ya evet şu yani embejin beri yekuyro desratlar embejin Erdoğan'cı hingi ne buji şu eğer icazet yüce icazettir. Yani şu Amerika evet ki embejin hezeki tekaneye nav devleti icveriya eva pırne mühimi icazeti eğer götürür bira icazet edilir. Ya belli kes icazet edilir bir hava. Mesela ne icazet havanı yani embejin desratları havanı jibo kurda çibine yani jibo ne çibine bana problemin jibo kurda. Burası desratları Türkiye embejin o mabeyna Türk-Halk kurda da sistemek hatiya bakırın. Yani vicdanın. Jiberiya tişte kuz beguharandın ez bu zeden abinim le belki bijartını tehuyat kuhanek tişte bir bakavun. Yani eva hatta seru pi neşkandın bana des şey bernadın bu saat desratariye bernadın vak evi gotu bana bir rojeveyi baştırın yani sıraveyin xaraptır böyle. Yalnızdan yani biraz siyasete Türkiye o desratariye Türkiye bir havayı
organize edin. Ez nikanim bejim koyu bir selameti bir demokratik evi ve bıkadı. Tevajoya evi bıkadı. Kip serket evi bir kerem ki serketini fazla. Varın ser evi ser mücadele geveri rastı yani ez fikri xud bejim eğer partik demokratik ve bu partik em bejim gorey kanunu yasayı tevbi gerin gerem ver via jevdo biki yani ne ko ez dipejirinim hareketi em bejim evi polisan an tavri devleti var tişki ev ama bir ev münakaşa ütüneyi yani her havayı ne demokratiki ne kabul kıran zorbatiyi zordariyi bana tişki ne növe yani bir havayı şu mesele vardı binin tekiliye me u evi gelek embejin me şu peşandan demokratik ji bir şiddet u bir ev hati asten kirin yani bir zanın ama pırnem rakı ama az tişki duhazım bejim yani İro tüm meclisette temsil kirin tüm partik demokratiki ulaliye dijî kabul bikine yani tüde ku tekliya me embejin PKK'nin em partik seri xudin em demokrat partik demokratikin ulaliye dijî gorey em bejin kanuni gorey nav kanuni nav devleti gorey evi Abdullah Öcalan keseki ev yani mahkum büyü hava ki terörist ev kırın verda veda yani ev olan ev bir havayı. Peki bu raven roja kuju Suriye derketi ya ji bu xud derketi ya ji derxistine tuye roji bikev roja azadiya Öcalan tujboyu derketi evi meydana evaya ji gere bir münakaşa kirin tujbo çi derketi meydanı bir zilami ceza xwarî ev zilama lukûyî herkes dizanir ya jî nizanin lukûyî yani ji me re dibêr viraya ama xwedê zanin kûyî ew ji tişkî münaqeşeyî ji gava tu ji bo wî derkeve eva ewek nene yani evaya tekoşînek demokratîk ew nîne tu nikan bêje eva ewekê te ji bo Kurda çi xwastî azadiya Kurda xwastî te azadiya zimanê Kurdî xwastî te tişkî masûmane gotî na ji ber wî evaya jî gere bê ew kirin lê bi her hawayî ve jî müdaxala em bêjin hêzên ewleyî müdaxala polîsan û muamela ku bi wana hatî kirinê ez nedipejirîn ve jî qebûl dikim ez şermezar dikim lê gerem bi vî awayî jî meselê zanibin gava ku tu nûnerê min e tu nûnerekî demokrat e demokrasiye dixwaze tu nikane ji bo azadiya wê numayişa çêv ku derkebû evekê bike yani eva jî evê mutlaqa li dijî viya wê reaksiyonê çêbe gerek me viyayî zanin Bele gelek spas Kek Murad li gorî hezra te Kılıçdaroğlu pêşketinên zanistî û teknolojiyê li Amerîka dît û sûd jê girt gelo û yani wî ziyareta wî hinkî şirove bikî û ez nabêjim ez bi qeydê Soylu nabêjim Soylu dibêje ev roja ji bo ku ew meşa ku ji boî Öcalan tê kirin ew tiştekî ciyê şermê ye bêehlaqî ye tiştê wisa dibêje lê ez dixwazim ji te hîn bikim ez zanim ku pêvendiyê te bi xelkê re hene yani xelk tê bawe ên siyasî jî tên bawe û xelk tên derdê ji bo derdê xwe jî tên bawe ev mesela HDP û Öcalan yani çıqa piyê HDP li Erdêye gelo di rojeva milletê Kurd da li Bakurê Kurdistanê azadiya Öcalan ji bo azadiya Öcalan û çalakî çiqas realîst e ez dixwazim te hinkî li ser wî jî xeber dê spas kerem ke Sağ ol.
Niha awilî li ser hilbijartinê bipeyivin, Kılıçdaroğlu çû Amerika, dibeke di teknolojî binêrê, lê ya duyem em dizanin ku derdorî heş mehşûn de wê hilbijartin li Tirkiye çêbibe û Kılıçdaroğlu jî dixwaze ew bixwe bibe serokkomar. Lê hevalên wî partiyên din pir naxwazin Kılıçdaroğlu bibe. Yani em bêya jî dizanin li Tirkiyê ê ku ray didin Tirk bixwe, ne Kurd, Tirk bixwe, ê ku ray didin sedî nod û heft raya xwe didin rastgiran, ya jî faşîstan, raya xwe didin faşîstan bixwe, yani BHP heye, İYİ Parti heye, Nizam Partiyên êdil jî hene, bi piranî faşîstin. Ji ber wê yekê jî Kılıçdaroğlu dixwaze bi welatên Rojavayî ya ji welat here Amerika û di hundirê welatê jî bêje bine Amerika jî qebûl dike. Ji ber wê yekê Kılıçdaroğlu bu tiştekî yani ji bo îcazetê dibê diçe. İcazet her gafeye ji bo partiya xwe ya ji bo gel, yani ji bo partiya xwe jî dibêje bine min ji Amerika jî ez çûm Amerika jî min jê îcazet jî girt, ez dixwazim bibim serokkomar. Ji ber wê yekê ji bo wî û ji bo partiya wî tiştekî erê niye. Lê em lê dinêrin bixwe Kılıçdaroğlu jî ji bo mafên Kurdan, mafê çaranûsiya Kurdan peyvekî erênî nake. Ew jî wek êdin peyvên neyînî bi piranî dikin. Ama behsa Kek Murat, ama behsa serî nixamandina jinan dike. İçiyan deng nehate bin. Ew serîgirtina jinan. Ji bo wana teklifa yasayê jî dide, ne wisa? Da, teklifa yasayê jî da, lê ji bo Kurdan tiştekî çawa, tiştekî LCB partî giş dibin yek, û ji bo Kurdan naxwazin tiştekî derkeve holê, yani ji bo mafê ziman jî CHP jî tişkî nabê, AKP jî heye niha tiştekî nebo û êdî jî nabêjin. Ji ber wê yekê ji bo min hilbijartinan de tiştekî nû nuwaze wê dernekeve, wê disa wek berê ve pir ji ber wê yekê jî pir lê nanêrim ji aliyê din ve HDP û ewlî ez jî wekê Kekê Faxrî dixwazim bêjim, li wir parlamenterek heye, ewlehî hêzên ewlehiyê nikarin tiştekî wilo bikin, ji ber wê yekê ez vêya Gere ewlehiya wî biparêzin. He? Gere ewlehiya wî biparêzin, ne wisa? Erê, yani ji aliyê din ve wek em jî wek aktivîstên mafê mirovan ez vêya dibêjim. Li ber kamerayan, li parêzeran ê ku vêya dikin, ji gere çi dikin em bizanin. Yani niha ji ber wê yekê jî tiştekî xerabe û ez li ber vêya disekirim. Ya duyem jî HDP divê bixwe, yani li xwe bifitile. Yani ji bo Kurda, ji bo Kurdistanê, ji bo mafan çi dixwaze, li wir qelsîtî heye. O HDP ji roja ewilî vir ve bi piranî bi partiyên çepên Tirkiye re hevdîtinan dike û li Kurdan nanêre. Ji ber wê yekê li wir jî bi şekî qelsîtî heye. Em bi zorê dibên HDP partiyekê Kurdaye, lê HDP bixwe divê em partiyekê Tirkiyeyê ne, em li ser mafên Tirkiye em dixwazin dixebitin û em lê dinêrin gel bixwe wekê te ji got, gel bixwe jî ji riya acizin. Gel peyvekî pir mezin e, ji bo gelên Diyarbekirê ku ez bi wan re têkilî min daniye, li ser wan ez karim bêjim. Gel jî acizin, divên HDP heya niha ev sê çar sale ne li holê bû, niha hilbijartin dest pê dike, HDP jî dest bi çalakiyan dike, dest bi wek li qehweyan, li derdoran, mîtîngan dike. Ji ber wê yekê gel jî ji vêya acize, lê ez dikarim vêya bêjim, yani di hilbijartinan 2023 de Raya Kurda herî giring bûye, ji ber ku her du alî jî masaya şeşî û İttifaka Cumhuriyê her du jî bê Raya Kurdan nikarin sedî pêncî û yek bistînin. Ji ber wê yekê her du alî jî
Kurdan kabul nakin, mafê Kurda kabul nakin, lê raya Kurda dixwazin. Ji bo me vîya belkî jî yani tiştekî baş e ji ber ku Kurd dengê xwe, peyvên xwe, Xurt û wek bi rêxistinî bêjin, dibeke aliyê din piçekî mixabin tek Murat. Mixabin tiştek bu savê gavê tune. Ji wê bonê jî tik kes li Tirkiye ti partî HDP daxil. Yani bi tenê divê Kürt sorununu demokratik yollardan çözeceğiz. Ev demokratik yolê wan çine, ziman têda heye, tineye, perwerda ziman heye, tineye, tişkî wisa tineye. Yani ev jî sûcê Kurda ya. Yani Kurd divê ku bibûna terefekî û bigotina em zimanê xwe dixwazin wek mînak. Yani em efwa siyasî dixwazin lê tiştek wisa tune. Ez naxwazim zêde we bikişînim nava wî jî bi rastî dibe mijarek bi serê xwe Kurd divê ku çi bikin. Lê hema dîsa jî tu dikarî bi hevokek de hevoka ji bo êku mafê wan wek gel dibi pêkirinê de bin, demokrasî têrî wan dikeyan nake ew jî tiştekî din e yani ji bo me mafê me wî bi Tirkî dibên niha Kurmanca wî nehat heşê min ulusların kendi kaderini tayin hakkı. Mafê çarenivîsiyê. Mafê çarenivîsiyê jî divê gerek Kurd bi hevdûre bixebitin. Yani bir demokrasiye çıkavê derdê me. Çünkü li Tirkî tu çi bikî demokrasî nayê. Demokrasî bi gel re dibe. Yani sedî pêncî zêdetir gel divê gerek tiştekî bixwazin. Li Tirkî Türk bixwe jî nefir demokratin bi vî awayî em ê çawa serkevin ev jî tiştekî din e. Yani ji bo rêyekê mafê çarenivîsî jî divê gerek her gav de heşê me de be li ser wê jî em bipeyivin o teknoloji bêjî. Belê. Ez dixwazim di wî warî de ez jî hevokek de hevoka bikarbînim. Yani Kurd bi rastî der ji mafê çarenivîsiyê berdekek Murat. Halê me ne ti hale. Yani ziman çûye û mafekî me nemaye. Ji me re dibêjin herin ser sandoqa dengê xwe bidin, diçin dengê xwe didin şaredar tînin, bi milê şaredar digire dibe davê hepsê dibêje dişûna wî da ez walî tayin dikim û diqede diçe. Yani îndî mafê deng û dayînê jî ê Kurda helanîne. Dibe ku Kurd li ser hin xwestekên askarî batina bahev û dengê xwe li Tirkiye derxistina û bigotina ey CHP, AKP, İYİ Parti, çi bin, kîjan partî bin. Em mafê em bêjin perwerdeya bi zimanê Kurdî dixwazin. Em dixwazin ew girtiyên siyasî bên berdan. Em dixwazin Awropa yerel yönetimler özellik şartı. Ew şertên Yekîtiya Awropayê ji bo rêveberiyên xwe ser. Em wî dixwazin. Wek mînak ez dibêjim. Li ser tiştê ewa sivik batina bahev û vana divê hilbijartinê da bidana pêş. Ji bo ku rê ji wî mafê ku tu behs dikî mafê çarenivîsiyê ra rê ve bibiya. Yani ew jî nave belê bi van gotinan me mijara xwî sisiyan jî qedan em werin mijara xwî çara. Ez ê îca evneqil dorata yekek Murat em ê ji te dest pê bikin. Wek tê zanîn piştî kuştina Jîna Emînî keça Kurd a 22 salî eva nêzê çil roj herhalde tişkî wisa ne yani êpê wext derbas bû. Yani sî roj erê 28-29 roj qediya. Xwepêşandan berdewamin. Xwepêşandan bi tenê ji aliyê Kurda re nayên kirin. Erê di serê ewil da partiyên Kurdistanî ên Rojhilatê Kurdistanê çi PDK, çi Komela, çi Paka Yezdenpena
ئەوانە وەک ناوەندێکی وان هەیە ناوەندە ئەفکاریە تشتێک وسا بووی نابی ینی وەک نیب تفاقێکی وان هەیە ناوەند ئەو خەلکێ بە خوێندن گرەوە گشتی ji bo protestokirina qetilkirina keça Kurd û bi wî awayî fitîla xwepêşandana li Saxezê dest pê kir û ewilê li hemû bajarên Rojhilatê Kurdistanê dest pê kir dûra Belûc jî rabûn ser piya Ezerî jî rabûn ser piya Erebên nava Îranê jî rabûn ser piya û Faris jî rabûn ser piya herî dawî em zanin ku îro ji dodayê yan jî ew zîndana Evînê li wirê jî gelek bûyer hene teqîn hene şewat heye kuştin heye çektên bikar anîn erê dewlet dibe me kontrol kiriye lê tê gotin ku hê jî xelk li derdora zîndanê ne û xwepêşandan dikin û ji xeteriya mezin li ser wan girtiyan heye. Îcar ji bo viyanê jî bi rastî bertekên mezin di nava Kurda da li perçêdina pir zêde çê nebûn. Erê li Hewlêrê xwepêşandanek çêbû û Îranê di wê navberê da Başûrê Kurdistanê jî borduman kir wan kampên ku van partiyên Rojhilatî lê diman û li Qamişlo jî ez zanim ku enekesê xwepêşandanek kir lê li Bakurê Kurdistanê ew sêkolî heye Pak, PSK û Tevger ewana bi hevra ewkek daxuyanîkî dan lê tiştê ku dilê meriv dixwaze li Bakur ku em yek milletin çünkü êşa mehabatê gere ez di nava dilê xwe de hîs bikim ku ez nekim em hê nebûne millet înca mixabin li Bakur dengekî pir qels derket ez zanim ku xebatek heye dixwazin kampanyek îmzeya ez zanim ku kek Fexrî jî di nav wê xebatê da navê wî min dît ewka lîsteya îmzeya da hebû belkî haya wî jî hebe ez ê wî ji wî bipirsim lê kek Murat tê bêjî çi yanî ev mesela Rojhilatê Kurdistanê berbikuva diçe xeterî jî heye yanî wisa İran devletek faşîst e bi rastî mümkün e ku qetliama jî pêk bîne û tevî jî têke stiyê Kurda keremke derdorî niha 4 hefte bihûrî ev protesto didome weke tu jî got jîna Amînî li wir ji ber ku porvekirî bû û hat binçakirin li wir bi awayekî jiyana xwe ji dest da paşê Îran jî got ku nejime krîza dilî derbas kir û mir lê em dizanin ku Îran weke çîkekî Îran welatek faşîst e û naxwaze deng ji wir jî derkeve ji heştê vir ve Îran bi xwe girtiye yani welatek girtiye naxwaze li wir maf xurt bibin hele mafê jinan pir kêmin ji ber ku jin nikarin li derve bêmêr bê mêrikekî bê mêrê xwe derkeve derve ya jî erebe bajo ya jî here maçekî lê binêre li hundirê Îranê ev salan e wek nerazîbûn ro bi ro zêde dibû û jaliyê vekî ev bûyer bû fîtîlek û teqiya û ne tenê li ser Kurda li ser weke Belûciyan jî wek Ereban jî wek Azeriyan jî van tişna hene lê em dibînin bi piranî li hêla Kurdan
çekin rastin bikartinin yani bir tahrane yajili aliye farsan perwanakin ve yaji ya diyemem dibinin eke porvekiri Faris ve avukat zulmü zordari luan nakin demaku beluç ve yaji Kurt ve zulmü zordari zedetirdi be o emdibinin ki yani li hundur tiştek de kavme li hundur İran'ı tiştek de kavme li pişkiriya velaten nabnetevi velaten mezin pir pişkiri nadin viya jiber ku jaliki ve Rusya ve Ukrayna şerek de kavme hindi kavme nahvazın bi İran reji şer gurter bikin jiber ku İran ve Rusya neft u gaza xwezayî ranî cemwane nahwazin rêlit vêya bikin em dibînin ku eger welatên Xurt alî nekin pir merem nikare bi ser keve li Iraqê jî werbû li Rojava jî werbû yani li Belfast jî werbû İran niha bi piranî li hêla Belûcan û li hêla Kurdan çek bikartînin o internet kurtkirine hayama jî pir ji wan nabe demek ki Elon Musk o Starlink wek uydên evine bu şanser berişandı ser Ukrayna niha şandiye ser İranê ku internet li wir bê bikaranîn lê pir li wir çi diqome pir qestê cem jiber ku İran devlete Kurd internet qut dike ya jî kêm dike qest dike em pir ji wir nabihîzin çi dibe çawa dibe ez hêvî dikim ku Kurd yani Kurd bi hevdûre belkî tiştekî bikin li wir Azerî Kurdin eger Azerî jî serî hildin dibe ku İran jî tiştek li wir jî biguhere weke tu jî got li Tirkiyê pir deng li ser vêya derneket ez dikarim bi serbilindî bêjim baroya Diyarbekirê jinên baroya Diyarbekirê parêzerên baroya Diyarbekirê jin derketin ser dike porê xwe qutkirin di kongreyê de wisa kirin wisa porê xwe qutkirin lê dengê Kurd bû na dengê qes bû ji ber ku Kurd bixwe bi piranî li vir Kurd nepir netewin wek hestiyarên netewî qesê ji ber wê yekê jî dengê xwe dernavin em dikarin li ser Kılıçdaroğlu peyvekî bêjin ya jî jêdin bêjin ama dema ku Rojhilatê ya jî Rojava ya jî başûr ve dengê me ew Xurt dernayê ez vêya zanim jinên Kurd bixwe li heman de ciyê de li hengîtî dikin yani serwerî ewin li heng ewin hêvî dikim ku li wir Kurd jî yani Kurttur be bi ser kevin tiştekî têkef parawan yan jî welatên Rojavayê divê gelek te min dest müdahale bikin İranê çünkü İran faşîst e dikare li ser gelê xwe jî çekên giran jî bikarbîne ji ber wê yekê hêvî dikim Kurd li wir bi ser kevin belê gelek spas belekek fexrî bi rastî yani ev mesele her ku diçe alozî di nav İranê da berfireh dibe behsa 240 kesî dikin ku hetanî îro jiyana xwe ji dest dane û bi rastî ne Kurd bi tenê yani wayê xuya ye ku Faris jî li ser lingane Belûç jî li ser lingane û tê gotin ku Ezerî jî li ser lingane jar ez dixwazim ji cenabê te hîn bikim bi rastî ew ke ku sahiye rexneyek ku sahiye gavadinê jî min got dibêjin ku li Bakur dengekî xurt derneket tu dibêjî çi yani hem ji bo xwe pêşandana te çi dibêjî û hem jî ji bo helwesta Bakur وقت گو گاوکادنی تگو به هستیاری yani hestiyariya millet buyne çiğ millet çiğ biraz evet birinek yani
birinek set saliye u birina sunurayı u birina yen siyasiyayı yani siyasetçi ve evi dike ve sunure hin kurtar dike yek sunurayı jber koyam dınav çar devlet alan u çar yani se milleti cudadan tarre bunu eva evet evaya müjiyeme hati çar yapkırın yani bariyer kırın av müjiyete tu aliki de nabini cari fiziki olarak da nabini eriro edi javiye teknolojiye de hani tiş desmekke şundan hayadardırın hayamezcenek şarçeri beri hayameztiş ki tüne bu yani ben hati birete bu bavete bu kısmamete bu hayatece tüne bu le siyasetçi ve evi kanı biti mesela hani siyaset hayvan gelek şey yani ev bu tevgerin evana kan raya geçti ev bikin. Na derasti sunur u henek salayı set salayı jev juda buyenek be fiziki لسر zarava لسر ol لسر mezheba derasti em jeva hasleta millet buyine dur xistin. Yani erem ben milletekin le ev tişte ku heste ku millet buyine da şerte ku millet buyine da peyda dibe dimeda keme mesela Diyarbakır jibo Filistiniyeki çepevi rastevi Türkiye Kürdistan'ı ama xo tişiist kembejin Kose hevjiyana xubidin liber camia mezin a Diyarbakır cesedi sed xo peşandan çedibe. Xabin yani ama hayavega de 140 kes jiyana xuş destana dinabawan da zarokê 5-6 salî 3-4 salî jiyane. Basa 8-7 zarok dikin ku na daha zêde. Basa 15-20 hevî dikin ku ji Sivdu kesij icra sali çuktirin hayatın. Çuktirin eri. Basa wî dikin yani. Yani jiber ya siyaset kanı biyabitir. Mesela bejin ku siyaseti ku gel breve edin. Buna kurda. Hem bejin siyaseta evet yani ya HDP ya PKK ya ku bandora ser gel heyi. Ev kanı hestiyariya çepken işte ev. Ve ev jinaki. Jiber ku nay hesabı var. Yani tu dinere yani va mesela embejin mesela millet bu ineyi mesela İran'ı mesela jinene tuhazın ku azadiya jine sanki vakt mesele azadiya jineyi eri jin hava ki her havayı lura mafi dün piyadaylı İran bu hapishane ev yani milleti yani işte Araba bigre Kurda Beluciya Azeriya gelek milleti ku seru ber be coğrafya ku be ku milletlerin daxwaziye wan çi bune çelü şaşada bun devletten bejin Azeri lavaki Kürt lavaki yani bir havayı ama millet bu ne şu rejime molla nodu hafti şunda şey işte hafte nahar şunda Hazar Nesu hafte nahar şunda evet hapishane çekiriyor. Minakeke jina emini. Bu minak, bu fişeke. Bu çürüsk. Bu çürüske. Jibelya gere em ve Kürt ve siyaseti em mesele liser mafi jina sunurdar tennekin. Şu tehüya ku rejim İran'ı mesele evi bini ser evi bini ser mesela Kürdistan'ı koşuna Kürdistan'ı çünkü evzanı ku haleka heri kals zincir haleka zinciri heri kals Kürdistan'ı revan şekeyi ev var gırtını ev İran bes jibo perçe navkune İran İro serveriya tekçuyla bejin başvuru Kürdistan'ı bir havayı nepser uberi u duseri u
و işte Gavkadin'e bahse Kerkük'e xıyanet ekir bi destê wan givana çêdibin. Ji ber ya tê xuya ku yani tirsa me ew ku eva hesabê wî doş be divê ya niza tevir doş dibe ew doş dibe tê serê evê kevin. Haziriye wana heyî ku şu ew êrişên hêzên Rojhilat ye PDK û Komelayê û Pakê ew êrişên İranê yê sev bargeyê wana jî viya didin nîşan. Yani haziriye wan jî bi awayî heyî. Mesela li gor Şarkul Ewsat ewa silahê ew giran têdî dî bervî Kurdistanê tên li bejayê dixwazin herekateke bikin. Ji ber wî bi rastî Kurd gere ew bin. Vî awayî yani çû qas karin tevger ve nizanim lê şiar bin û tevger bin. Yek ev mesela li serê me bira neteqi yani bez dudiya jî berjewendiyê devleta bi rastî li ber mafê mirovan falan digire. Kurd gere bin Türk devletek îro yani bir çel salî işte sistemekeyê Amerika zêdetir kes bi İranê ra ew nake ne nav tekoşînê da evê de sistema wî lê wana bile rojava bile cîb cîb devletek Rusa faşîst Rusa ew danûstandinê wan ne ticaretê wan ne ji ber wê gerek Kurd her hawayî xwe ew bikin tefez xwe tevger bikin û gorê hukmê xwe hereket bikin ku ewa doş be li serê me Kurda derneke. Ewa xetera jî ji bo me. Berê gelek spas keko. Em derbasî mijara xwe pênca bibin. Bi rastî wayê saet ku 20 deqê me qediya hê sê mijarê me maye û 20 deqê me maye. Hêviyam ji we ku hûn hêdî hinkî dijî Kurd bigirin mijara. Em tên ser mijara Serokkomariya Iraqê. Wek tê zanîn eva salek zêde ye ku li Iraqê hilbijartin çêbûn lê ji ber nakokiyên partiyên Ereb û partiyên Kurd jî. Partiya Ereb jî bi xwe nelhebûn, Partiyê Kurd jî bi xwe nelhebûn. Ji ber wî Serokkomar hetanî vê gavê jî nehatibû van roja jî nehatibû hilbijartin wayê axirê hat hilbijartin û wek tê zanîn jî Serokkomarî bi konsensûs para Kurda bû. Îcar Letîf Reşîd bû Serokkomar. Letîf Reşîd li ser diwarê endazyariyê da doktora kiriye. Bi Kurdî, Erebî û İngilîzî zane. Nêzî 7-8 sala wezîrtiya çavkaniyên avê kiriye û di van salê paşî da jî wek şêwirmendê Serokkomarê Iraqê. Ji yenekeliye lê belê wek serbixwe kesê serbixwe bû em bêjin berbijêr bû yani û PDK wî destek kir lê belê yeneke dengê xwe tê gotin ku dane berhemsale lê berhemsale kar nekir ewî kar kir. Mixabin Kurd dîsa nebûn yek ez warim ku bivûna yek ew ê gelek ji bo wan baş viya lê ez zêde xeber nedim ez ji we re bihêlim belê Kek Murat îcar bira cara dinê me ji te dest pê kiribû îcar dora Kek Fexrî kerem. Hilbijartina evê rastî Serokkomarî salek Lê rica min ku hûn Kurd bigirin Keko. Abdullatîf bi xwe evê hevlingê evê telebanî hûn bizanin. Yenekeyê lê di berbijêriyê de bi serê xwe bû. Bi vê hewayê tê gotin lê ew berê jî wisa lê
salekî hinek tişt nîşanî me dan ku siyaseta Başûrê Kurdistan û Iraqê bi rastî gor ew pîvanê siyasetê û gor şopandinê tu nikane ew bike. Hinek devlet karar didin. Tu ne nav da tu nikane tişkî ser û ber bêje. Yani mesela em bê îtifaka evê berê bi Sadr re hereket kirin Kurda yani ne aliyê em bêjin yenekî lê aliyê partî bi Sadr re hereket kirin bu Suniya re hereket kirin û ew bijartin şu serokê meclisê bijartin lê dûra ew bû. Mesela kesana em bibên êgî di nav ewa hemahengiyê de hene kî ne? İşte Malikî yani partî dava partiyê. Eva serokwezîrê ku îro em bêjin hat rastpardin ji bo hikmeta nû ew bi xwe pêvajoya ber wî red dikirin yani gotin gerev nebe. Lê siyaset tişkî wisa ye em zêde naxwazim di nav kevin. Lê Serok Barzanî berbijêrê xwe yê KDP vekşand. Muhtemelen hinek tişt dît yani ji ber ku serokkomarî bi şeklen tê xwandinê yan jî wek evekê tê xwandinê temsîlekê tê xwandinê lê di navê Kurda eva wek teamülekê wekevê qebûl bûyî. Dema Talebanî da tabii kesayetiya wî tişî cuda bû hepkî eva cêwî tije dibû lê li pê wî şûn da êkuat bijartinê tu fonksiyonekî wan tune bû hatta mixabin berhem salî li dijî berjewendiyê Herêma Kurdistanê mafê wanê ku di kanûna bingehîn de hatî çespandin ew mafana bin pê kir û ji bo vêya xebatek nekir li alîkî xebatek nekirina wî li alîkî lê li dijî vê va mafana derket yani ew îhanet û virda wê da gi sebeba wî evaya bû ji ber vêya yenekî bi israr ew xwast û bibe berhem salî nebûna wî belkî ew bû yani ew jî serkeftinek bû yani nîv serkeftinek bû Kurd bi vê hawayî giyan hevdû ya jî eger ne giyan hevdû jî ew tiştê ku li ser Kurda dixwazin ferz bikin ew berhem salî nebû ve pengavek lê siyaseta Iraqê ez pir bawer nabim îro çend roberê tu hûn zanin hêzên fermiyê Iraqî ket xaniqînê jî yani eva rûveşîkê eva yani tu bawer bikî 5 sale eva şûna Necmetîn eva ji eva referandumê şûn da ew waliyê Kerkûkê yê hatî sepandin walîke ya walîke hatî sepandin lê ev vî kesî tiştê ku di dema Saddam da nebûye Kerkûkê kiriye jaliyê mafê Kurda da jaliyê reng û ew ê dengê Kurdistanê biguherîne herêbkirin surbûn bi her hawayî li ber çava ve karana dibin lê Kurd mixabin tu tişkî nikavin bikin ji ber vêya yani bi rastî ewa başûr jî bi min ew duserîtî û wekî dijî lê mixabin ew ê nadin meriya hêviyê nadin meriya û siyaseta Iraqê ew dewleta êdî nabi dewlet gerem vêya zanibin lê tê xuya ku em jî nabin devlet yani riya me pir dûr helûr dûrê halbukî ew ê pêvajoyê wiha da derfetê wiha gerek meriv ew bike ji ber ku derfetê zêrînin bi rastî gerek em xwe bigînin ser evdû ji vê firsatê em evekê derxin lê me ji wana xirabtir kirî hergî ew bela dibin em jî bela dibin hergî ew xira dibin em jî xira dibin em çê nabin ji ber vêya em ê binêrin yani çi dibe lê rewş nexweş bim yani lojîk pir nexweş belê kek Murat kek Fexrî dibêje rewş nexweş e ez pê zanim ku beriya vê hilbijartina dawî ku hat hilbijartin di nava PDK û yenekê de hevdîtin hatin kirin PDK pêşniyarek ji
yenekê ra biribû gobira berhem salih nîn ve di nava xwe da biryar bidin bi me qebûle ku çîk müftî bû vêga navê wî nayê bîram Ednan Müftî yan jî Mele Bextiyar yan jî vî camerê ku vêga vê bû serokkomar ji van her siya bira yek ve yenekê qebûl nekir got îlahî gere berhem salih ve lê baş e wê berhem salih nebû hema ê min ji ber ku yeneke nêzî Îranê ye ez dibêm bi qaydê wan nebû ev ya jî çîçekî kar e kerem ke divî warî da di warê mesela Kurdên başûr kek fexî divê derfetên zêrîn di destê wan dane lê belê bi kar nayînin keremke tê çûbêj. Hem demjîkin hindek ji ber ezê Kurd û Kurd bêjin li başûr bixwe Iraq bixwe neser bixwe yani welatê mezin biryaran dide Iraq jî dişopîne birêve dibe li nav Kurdan de jî dubendî heye ji ber wêyekê jî alozî jî çê dibin elbette berhem salî bixwe piçekî alîkariya alîgiriya Îranê dikir ev jî nexweşiyek di nav Kurda de derdixist holê mînak ev 10 roberê 7 roberê mûşekên Îranê Îran bi mûşekan li Kurdistana başûr xist ji ber wêyekê jî nexweşiyek hebû lûr jî Abdulletîf Reşîd bi piştgiriya bi desteka QDP'yan PDK'yan bi serket lûr hergav em dibîn yani Îran naxwaze lûr Iraq bixwe ser bixwe ve ya jî Kurdistanekî azad çêbe çünkü ji bo xwe jî metirsiyeke ji bo wî ew ji xwe jî ditirse ji ber wêyekê naxwaze Kurd bibe hergavê dixwaze destê wî çavê wî ya jî destê wî di hundirê Kurdistanê dibe Kurdistana Iraqê dibe li vir weke tu ji got PDK civînan jî çêkir lê yenekeyî qebûl nedikirin o bi rayên PDK'yî Abdulletîf Reşîd bi serket hêvî dikin ku ji bo Kurda jî tiştekî pîroz be rojên baştir bê elê ez jî wek lûr alozî pire ez jî wek yani nebe dilgernî bil dilkêfî ez kar tişt nebêjim lê Kurd divê li cem hev bin alek wan hebe sirûdek wan hebe welatek wan hebe wê ro bi ro wê nêzî hev dibin çünkü bibin çünkü ew bibînin ku welatên din ne dostê wan e dijminatî bi wan re dikin ew bi xwe neyên cem hew êdin jî ya jî welatên rojavayî jî wê heya kengî alîkarî bidin wan ji ber wêyekî jî ez hêvîdarim hergav hêvîdarim. Spas keko em hemen derbasî mijara xwe şeşa bibin mijara me şeşa dîsa Efrînê li Efrînê wek tê zanîn Efrîn di destê Tirkiye û hêzên bi ser Tirkiye daye ew artêşa azad ku dibêjin lê divan demên dawî da di hundirê artêşa azad da gelek grup hene di nava wan da şer hebûn alozî hebû HTŞ Heyet Tahrir-ü Şam yan jî El Nusra'ya kep ku bi ser ew jî milekî El-Qaîdeyê tê hesibandin ji temamê dewletên dinyayê wan wek hêzeke terorîst dibînin lê belê di Sûriyê de hêzeke xurtin serekene ewan jî ji van şerê navbera wan çeteyên bi ser Tirkiye da bikirin bahane qaşo li hewara hinka hatin û hatin Efrînê bi dest xistin vê gavê jî di nav Efrînê û Ezazê da ber bi Ezazê da li ser wêriyê ber bi Ezazê da diçin tê gotin ku wê derê jî bistînin belkî vêga divan saeta da ketibe jî yani zanim
بله کک مراد اینجا دوراتایه چیه وقتا کو افرین جستندن تی گوتن کو تالان هویه و yani ama tebeci çevre. Kaderame Kurdavi çavabe. Yani Afrin buxwe deste Kurda de bu, li Türkiye jboxwe yani jxwe tirsiya jber ku xettek digiyaş behra spî Afrin jxwe nêzî behra spîye nedixwest ki xettekî çêv ve jber wêyekê jî Türkiye ket wêdire yani bê hukuk bê tiştekî çi ket hundirê Afrînê derdi Türkiye ve Kürt neyim cemher yani gaynıvi hateşe lure ya ji partiyên din ji işê de ji daişê çêbûne ew têdeme ji bo wî ferq nake em dizanin ku hateşe bixwe jî di dewletên yekbûyî de jî wek terorîst tê qebûl kirin lê Türkiye ji bo Türkiye ne pirsgirêke ji ber ku dixwaze li wir nav Kurdan de xetekî çêbike Kurdinekê jî cemherdu û em dizanin di wexta ku li wir jî li Efrînê jî zeytûnên Efrînê pir bi navû tenge darên zeytûnên Efrînê jî xut kirin zeytûnên Efrînê anîn Tirkî bê hak bê heqek bê hukukek anîn Tirkî û firotin û li wir em dizanin ku Türkiye bixwe dixwaze Kurdî li wir jî pûç bibe ji ber wê yekê jî Tirkî û Erebî mektebên Tirkî û Erebî vekirin lê Kurdî li wir jî qedexe kirin niha jî Tirkî hêdiyê dî ji wir derdikeve û li wir ev cihadîst dibe ya cihadîst jî Kurdin ew jî ciyekî vala dibe û zû bi zû cê wan tije dikin û ew bixwe jî hovin ji bo wan şaristanî tune yani şaristanî naxwazin û dixwazin wan de têkeve bi bandora wan bi kontrola wan Efrîn niha ev çend sale rewşa wî ne baş bû xerab û zêdetir xerabtir jî dibe herteşe bixwe yani wek rêw rêbazên ku birê ve dibe giş tiştên terorîstî ne yani li wir mav li cem wan tune êku derdkeve ber wan wan bikujin jî yani herteşe wê çawa bêsekinandin ez jî biyan nizanim li wir jî ji bo Kurda wek her derê ji bo Kurda tiştên ne baş ne li cî de diqewînin û wê wek ez wer difikirim ku wê wek ji wek van roja wê bidome wê waniya jî bidome çünkü Tirkiye naxwaze Kurd li wir biserkevin lê tenê ez dizanim yani rastepir nizanim ama Rusya jî li heteşê xistiye bi balafirên xwe wîya jî di medyaya civakî de dinivîsin. Bele. Bele kek Fexrî. Em zanin ku İdlib piraniya İdlibê ji xwe destê heteşê daye û heteşe û Tirkiye bi hev re û çend hêzên biçûk jî bi hev re İdlibê birêve dibin. Yani bi awakî heteşe û Tirkiye ji xwe di nav hemahengîkê dan. Yani wisa xuyaye pir ji boî Tirkiye nizanim tuğayên Hemze û nizanim çi ha wana Efrînê birêve bir ha heteşê bir pir zêde ew tune lê gelo ew ê helwesta Emerîka Rusya ew ê çive di vê meselê da bi hizrate di wî warî da tê çivêjî. Yani yê ez zanim êdî Tirkiye jî ji va grûpên çekdariyê ku bi wan ve girêdar bi va çetana raydî wî jî ew kirbû. Ji ber ku pir bûn vana sê gund girdûn destxwaz bibûn hikûmetek. Dev pênc gund dest hinek kadar hikûmetek bû. Yani evana jî êdî ew bûn. Serê min serê Tirkiye değişan. Bele. Laliyê eva Heyet Tahrir el Şam hîn bi ser û berê
çünkü İdlib'e revedilir. İdlib bajareti mezene der doravi و muhalefet nav Suriye'de yani yakı havaki desilatları Kürda şunda aliki Suriye rejima Suriye aliki rejima ambejen yacı desilatları Rojavay Kürdistan'ı ulaliye dici eva gruba yani ya rejim evet hata şey leyi gibi evanam seru berin buraya xone kar maradıkın ve evet yani brevedin vekiliye evin le evedin abi de Türkiye'de değil sevi Türkiye'de yaşam bu saat yapıyor şu bir destura Türkiye'ne ve bu peymane kendim de eva neydi bu jber ku 15,000 askeri Türk Ali İdlib'e dua evet çavderiye da noktayı çavderiye da Ali İdlib'e kardı ki şu yani ateş be heyet tarih el-şavra kardı ki jber bimin bir eva Türkiye'nin evaya eva müdahale şu bir desteği Türkiye bu ma ben avan davetiyi Laliye dici be evi jinene be Rusya'yı jinene yani eri her çıkan Rusya'yı da mesela Ukrayna'yı da bu kadar ketimci le saha Suriye tamamen kontrola Türkiye'de ben ne yapacağım ya hayvan jeyi vakt belki lehfkerim bu havayı yani encam çiğ dumay ki imkan diye bejin ku Kürt و گلا کردستان روجاوا افرین دبن داگیر کریه دایی کی وره افرین هاتی داگیر کرن کی وره و زنگینی و هبونا کرد و افرینی جوالی را کرنه نا سری حشته وی بر وی داگیر کرنه کرد بو نا سری belki 15-20 Kürt maiyle ura beden kirine bemal kırın, mal mülkevan gev kırın, jber ya. Eva mesela devam bike, mesela Suriye, stratejiya Türkiye, kusar ne o, demkini ne? Ve evi Kürt çok az Amerika ve evi bir de sekrandan, hatta vaji ne kifşe, Lena bir zor evi, Amerika'yı Türkiye zeyetir ne kanı hadi. Evet tekrar ve eva karihu berdavam deki leciye kudu deslandayı der havayı sistema Türkiye biri bin xatij imkan beş. Beli gelek spas kek faxri em derbasi xala xuy dawi bibin xala mey dawi pevendiyen Türkiye u yekitiya Avrupa o Türkiye u Rusya'ya yani yekitiya Avrupa divan rojên dawî da raporteke em bêjin ew kirjiraya giştîra amade kiribû têde behsa çi dikirin behsa saziyên dewleta Tirkiye ku ne demokratîkin behsa rewşa awarte li Tirkiye dikirin behsa KHK'yan dikirin nerazîbûna xwe li ser wî dihanîn ziman behsa qeyûman dikin behsa dibêjin gerek li Tirkiye ji bo mesela Kurd pêvajeyek nû dest pê bibe vî hanîne ziman tindiya li ser civakê hanîne ziman dîsa civaka sivîl dîsa mesela mafê mirovan bin pêkirinên mafê mirovan hanîne ziman û dibêjin ku ji bo şerê nava Ukrayna û Rusya me li ser Rusya ambargo dabû sepandin Tirkiye wê ambargoyê dişkêne tam di vê demê de ku vana vê raportê em bêjin amade kirin û ji raya giştîra weşandin hat zanîn Erdoğan dîsa çû astana bi Putin ra hevdîtin kir û Putin jî li wirê rabû tiştê bilind got em ê Tirkiye bikin navenda gaza xwezayî a rêga gaza xwezayî ku here
Avrupa. Yani edi emi Türkiye bikin merkezek, bikin navendek de mesela Gaza Xwezayî da. Tiçid vejike ku Türkiye pişta xwe de Avrupa û ber bi Rusya'da diçe ya li gora xwe wana ji qewlê Tirkava wan qulanmış dike mesele çi ye tê çi bêjî? Weleyn wek te got bi qewlê ew ê 100 sal kullanmıştık. Nevza 100 sal. Eger ku net 100 sal ba ewa ew ku me li ser niza çepgira li ser marş û sirûd digotin Lenin û Stalin û niza çî di dema wan da Kemalîsta karê xwe kirin, zêrê xwe girtin, perê xwe girtin û bi îngîzara li hev dikirin, lê li dijî heft duêla şer dikirin, pêşxapandin û dûra jî ket nav eva dunya em bêjin rojava û bi îngîza karê xwe meşandin û hatin dê royê falan. Niha devlet boyê tişkî cudayî bira. Yani emkanın bêjin ku Türkiye vê jeopolitika ku dest wan dayê bi rastî bikartînin. û car bi rastî jeopolitikek ku ne rojava, ne rojhilat û ne jî aliyê din dev jê bernabe. Belkî jî eva kirabûna wê yani ya divê ya di mabêna rojhilat û rojava, mabêna Asya û Avrupayê da pirake bi rastî pirayî yani yê tê ser vê pirê derbas bigere. Yani eva evet yani işte jaliki Bahra Reş, jaliki Bahra Spî, jaliki em bêjin Boğaz yani bi rastî jî ew yani gere meriv biçûk nebînin. Eva em bê rapora ew Parlamentoya Türkiye Avrupa'ya eva ku via da ev rutine yani her sal bir havaya vekî derdixin raporekê derdixin. Ev rapora çi ye? Tiştê ku em zanin rutînin li ser yani mafê mirovan li ser rêv çûyîna em bêjin rêveberiyê li ser deng û bas û li ser mesela demokrasiyê mesela Kurda mesela virda wê da evana ewin lê Türkiye ve xwe dike xwe dikkat bike gava ku va rapora derket bertegek ew nîşandan bertegek dijwar evî wan nas nakin yani vana çi ki ez şeva bêjim di vê demê dawiyê da va 20 sal em bêjin desthilatdariya Erdoğan'da hepkî binê devleta fan bû. Ew devletê ku me digot tiştekî diyê lê ew deşifre bû yani. Devlet wisa tiştek ku em divê nine yani. Ya jî Türkiye li hemper va devletana xwe dibî, qes dibî. Lê dît ku yani şu desteka ku îro ji Erdoğan ra jî heyê li ser vê evê yê esasî yê. Bi rastî jî ev devletana ji bercevendiyê xwe ji evê xwe dev bernabin. Tu noktakek yani bes devlet bûyîn bi serê xwe zenginiyekê, bi serê xwe fırsetekê. û sistema devleta îro da tu devletekî de bi her havayî nayê hilperî. Türkiye biya basane ev 20 salê vê dawiyê jî binê devletê rojava jî fam kiriye bi rastî û we xwe jî hinek di sahayê de hinek kar dike êrişî Başûrê Kurdistanê bi pê kiriye êrişî rojava dike êrişî Libyayê kar dike yani destê her cî da heye destê nav wan da jî heye işte mesela koçberanda politika ketedi meşandın bi her havayî ya dibîne ku devlet yê ku rojava ya jî yê ku bihêz tişkî nikane bike. Herkes muhtacî hevdûyê û ew jî muhtacî wanan e. Ji vê jeopolitika xwe kartîne bi rastî va raporana jî zêdetir ew nake. Yani usulen ez kafiya bêjim. Gelek spas. Kek Murat.
تدویجی راستیا خدا ایندی ترکیه پشتا خود ده دولتین روجاوایی و بربروسیا داد چه یا بتنه مثلا هالبجارتنه نافخویی ترکیه پولیتیکا خوی درواجی لوی گوره عیار دکه و جار نهنگ مثلا دوی دنیا اویج برچینا بمرا از کتم نوا روسیا و اوکراینا موان لسر مثلا کو قوت درخن دروای ام بیجن بعرا رش و وان بوازه مدا درباس بکن وان بعرا مدا و بویا وای من دنیای خلاص کرد و لسر ویا پروپاگاندات که تدویجی اویانه جیج بوی پروپاگاندا نافخوایی آهل بجارتنایه یا راست ام بیجن ترکیه ده حقیقتا خدا جی اکسنا روجاوا درته گلو یکتی Avrupa çıgo davi gobin pekirin hene em şermezar dikin 20 sale 30 sale her sale şermezar dikin tiştekdin abinin yani daviya eskan diya bejim devlet bu tiştekdin berjevendi devlet bu de heye Türkiye'nin hadiyadi dürütiya velatanti Avrupa'yı yaşcıydı. Minak koçbereli kujı Suriye hatı bunun Avrupa go gerek ne yiyeceğim ve biraz Türkiye birbirine. Le demaku şerre Ukrayna Rusya derken dirojeki de derdori 5 milyon Ukrayna'yı derbasi Avrupa'yı bul, ya derdori milyon ekçun Almanya, eyvari gihaşın Almanya serisi bir Kartavali otobüsü hazır bu, Kartavali telefonu hazır bu. Yani dürütüya devlet hamdi Türkiye. Türkiye jiber belki hem jibo helbijartına hündürücü kartine hem jedici kartine de dizave ki devletin Avrupa'yı teneve şermez abi. Tiştekdim nekin. Ya diyor mesela İran'ı tiştekdik kavme devletin Avrupa'yı şermez artık. Le Rojava Avka Kurt canexoj destan devletin Avrupa'yı şermezar kırın. Türkiye diyadi yani go az devletek vek navenda dünyayı deme hem jali roşlat hem jali rojavada az ciki green deme o ji Avrupa rejidbeje tu vek min neki az yani rüya bidin Ali Rusya ve Çin'i Türkiye jibovi teni berjevendiği hene diveki pişkiribi demin az cevine vibim yani devlet bunun herhalde tiştekul oluyor çünkü Türkiye jibovi sedan sağlayan bir devlet kudi devlet ki o dizane Avrupa'nın ha dinav kodeji bir plani mesela düşeceğinde partiyen rastgır serketin Türkçili diyadınıyla dibi Avrupa'nın kardeşi ki Putin rejimi eğer tü Alkaryamındaki ezi rüyakovidin Amerikacı dibi tu Alkaryamındaki ezi bir Putin'e bakabitim. Yani tu berjevendiye fe. Evet bu kadar berjevendiye kadınıyla yani tiştekdiğinden o dizane kesinlikle aracı verecek çünkü velatin dinci jibo yekidin canı xwana de jibo yekidin xwapir naişine tene canı ambargo tine servedra İran ev derdori çend sal ambargo ser ama tişvi İran'ı ne yetişektin nake çünkü bir velatiyemi jibo mu bir kıymetin bira velatiyemi tiştekme be edinçli be biraz da jiber ve ki Türkiye jiviya hem lider bir kartinerle hem jili hundur dvebine az seroki dünyayı mı? Yani az roket ederim Cem Putin, roket ederim Cem Zelenski, roket ederim Cem Avrupa diğer hundurucu bir kart. Jiber ki yani bacavan diye dostan interneti olatan be, nabera olatan be, uji bir kart. Yani gelek spas jwe hediyara bere temaşavanın hejahun hunvin ji Îropeva nava xwe û parêzera xweş bihêlin ew ê em bêjin
ایندی و کاری و ایشه و تکه سر پارێزەرە یاسا ماسای نو دەرکەتنە ئایا و جوێ هەوێ خود بپارێزن جوێ بۆ نێژی ناڤاخوانا خوش بهێلن وایە من ez navaxwana خوش dihêlim em bi vî awayî gihîştin dawiya bernama xwe beriya ku em bernamê bigirin ez dixwazim her yekê ji we bi hevokek ya di hevoka hûn gotinên xwe dawî bêjin û em xatirê xwe basin kek Murat ema tu ji te em dest pê dikin اولی سپاس کردم هم جتره هم جکت فقریده و هم جه اتزانم که ایکو بگفتاری دکی نابینن ایکو ده رژیه ده دخبتن تشتکی پر زور و زحمته هر گاف سپاس کم نه هجی سپاسی آقا لوان دکم جبر که تشتکی زحمته و در دوری 2 ساعته هم بردوره نه ایکو علاقه نشانی دانه جوانه جی سپاس دارم ez jî spas dikim kek Fexrî ji te re û ji kekkarê weşanê re weşana te re ez spasiyê xwe dikim û daxwazim me bi dilê bînera bûn ev bernama têmasiyê me hebe jî meafî ber hêvîdarim ku me demek berhemdar xweş derbas kir berê bînerên hêja em hatin dawiya bernama xwe bimînin di xêr û xweşiyê da û ez ji hevalên rejiyê re jî gelek gelek spas dikim şer baş.